Rastî ji bo van bûyerên dawî yê ku diqewimin li Bakur û Rojhilatê Sûrî ev heya 12 sal ku di nava şer û pevçûnan re derbas dibe. Her ku çûya bûyer zêde dibin, her ku çûya careke din pîlanname li ser Rojava têna çêkirin. Di wan pîlanname de jî careke din dixwazin Kurda tune bikin. Pîlannameyê ku têne kirin ji milê Başûr ve bê, ji milê Bakur ve bê, ji milê Sûriyê ve bê, her hewldan hatiye kirin ji bo ku qirkirinek careke din çê bibe. Bi hemû awayên ku tundî îro tê meşandin li ser serê gelê Rojava tevahî cudahî nexistine navberê de him di milê Siryan de, him di milên Ereb de, him milên Kurd de. Her wiha qetil'am êdî ber bi qetil'amekê ve diçe, careke din wan pîlanameya bidine meşandin ku îro careke din em bêjin di Tîfaqiyatê Lozanê de hatiye parçekirin. Careke din sedsala wênekê tê vegerandin ku careke dî êdî Rojava bikeve pîlanameyê wanakê de ku karibin Rojava êdî ji hev parçe bikin. Her wiha beriyan hakê jî em karin bêjin milê Kobanê ge çawa êrîş hatiye çêkirin, milê Efrînê de çawa parçekirin çêbûye, çawa em bêjin milê Serêkaniyê de, di milê Girê Spî de ku hatiye çêkirin. Her wiha bandorek hatiye kirin li Rojava tevahî em bêjin gelê wênakê êdî bertekê wênakê didê xuyakirin ku çawa êdî li ber xwe bidê. Şerê ku îro tê meşandin bi tevahî Rojava êdî bûye şerê gelê şoreşger. Êdî bangewazî tê kirin. Êdî di hemû navneteweyên ku deng digihêjê wan e kê em bêjin wek dewletên mezin, em bêjin Amerîka, Rûsya, em bêjin Tehalûfa Duwelî ev ragihandina ku tê meşandin, dengê ku nayê gihandin, qirkirina ku tê çêkirin bi rojana ge em bêjin bi balafirên em bêjin bê mirov museyeratê Tirkî ku têne êrîşkirin û her wiha êrîşên wan kê jî em bêjin sînorên dikeve ji milê Dêrkê heya digihêjê Helebê. Îro li vê Dêrkê rastî em ber bê xeteriyekê gelekî mezin ve diçin. Em bêjin li milê Dêrkê, li milê Efrînê, li milê Şehba, li milê Heleb îro êrîşên cûr bi cûr têne meşandin yanî jî li ser serê hemî gelan hatiye meşandin. Taybet jî di 27 mijdarê de êrîşên ku li ser Heleb û Şehba tê meşandin. Careke din em bêjin ew şerê wan îtîfaqiyatê wanakî ku hatiye çêkirin û taybet jî dewleta Sûrî ku xwe daye kişandin ev nakê jî bandoreke wê neyînî jî heye li ser bajarê Helebê. Em bêjin cihê ku Kurd tê de jiyan dikin, cihê ku Ereb tê de jiyan dikin. Her wiha Heleb jî gelekî em bêjin erdnîgariya wê nake yanî jî em bêjin coğrafiyeta wê nake gelekî berfereha û taybet jî hewîrdorî wê nake jî wek gelê ku tê de jiyan dike, gelê ku penaber bûne li wê derê. Îro dîsa careke din bi şerekî nefsî bi re didin meşandin ku çawa ragihandinî jî bidê meşandin û tewasil têkiliyên me di navbera me û Heleb de bidine qutkirin ev jî çêbûye. Pîlanameya ku hatiye meşandin jî rastî ji wî ku careke din em di nava wan tîfaqiyatên wanakê de werine windakirin weke Kurd. Careke din em xwe winda bikin. Serhildanên ku hatî çêkirin, bûyerên ku hatine derbaskirin îro careke din şor xwe nû dike, tîfaqiyatên wanakê xwe nû dikin, gel ser serê Kurda hatî meşandin. Tenê Kurd nayne istihdafkirin, tenê di nava Rojava de tenê Kurd tune ye. Lê her wiha Siryan û Ereb jî di nav de êdî têne qirkirin. Armanca dewleta jî jê ev e ku îro weke Kurd careke din hikmê xwe bidin meşandin, axa wênakê careke din dagirker bikin. Dagirkeriya ku tê meşandin jî îro ser serê Rojava bi hemû erdnîgariyayê ser erd û bin erda wênakê jî êdî tê topbarankirin. Ji bo aboriya wênakê, ji bo şerekî em bêjin şerekî reş didê meşandin, şerekî aborî didê meşandin, şerekî ragihandinî jî didê meşandin. Careke din xelkên me Heleb, xelkên me Şehba careke din koçber bibin. Lê her wiha em bêjin cihê ku Efrîn jî tê de stratejîya xwe rola xwe sereke dileyîzê di Rojava de taybet. Kesên wê penaber ku li Şehba û li Heleb jî cî girtina li wê derkê jî careke din pîlanameyê xwe ji bo wanakê didin meşandin bi alîkariya dewleta Sûrî ku berî demekê Sûrî li Amerîka, li Tirkiye, li Rûsya hevdîtinên xwe çêkirina, hevdîtinên wanakê jî esas ji bo parçekirina Sûrî careke din dema divegerê sala 1945 de careke din Sûrî çawa êdî sînorên wênakê bidine guherandin di hundirê Îtîfaqa Lozanê de. Dewleta Tirk jî amadehiyê xwe ji bo vî tiştî kiriye. Her wiha beriya nihakê jî agahî hatina ku wê careke din derbasî xaka Rojava bibe û şerekî ku tê meşandin jî ew şerê wênakê jî şerekî ragihandin ya him şerekî nefsî jî didê meşandin ku êdî gel careke din ber bi koçberiyê ve herê. Zaten derdorî me her tim em dizanin jî ku di navbera hemî sînoran de êdî tenê xaka Rojava karin lê penaber bibin. Ji ber penaberiya ku çêbûye jî îro ser asteke Rojava tenê tê meşandin. Li ser asta em bêjin Sûrî, Tirkî, Libnan, Iraq em bêjin milê başûr de êdî cî nemaya ji wî penaberiyê. Ji ber ku ji 2011 12 ve ev pîlanameyê ku hatine kirin armanca wê jî ev e koçberiya û careke din wek hedefgirtina Rojava ji xwe kirina sereke armanca wayî sereke di milê neftê de bi ser erd û bin erda wênekê talan bikin. Wek dikevê salên berê de çawa ku erda başûr milê nefta wênekê li xwe parvekirina îro li ser xaka Rojava jî parvekirina wênekê yanî jî karibin careke dî wênekê li nav xwe de parçe parçe bikin. Êdî li vê derkê gel wek amadekirin li vê derkê em bêjin wek Kobanê, wek Efrîn, wek Serêkaniyê şerê gelê şoreşger didê meşandin. Xwedî li xaka xwe derketin tê meşandin û îro careke din li Heleb û li Şehbayê jî tê diyarkirin ku gerek em hemî hazir bin ji bo derfet em êdî em careke din rola xwe di şerê gelê şoreşger de û bi parastina rewa em hazirtî xwe ji bo şerê dem dirêj bikin ku êdî em ketine nava îtîfaqiyata de û careke din bikevine nav qutkirina xakê de yan qutkirina Rojava parçekirina wê de her wiha em jî gerek em amade bin ji bo hemû şer û pevçûnê ku werine meşandin li ser serê Kurda têna taybet ji bo qirkirina Kurd jî îro hatiye meşandin lê her wiha gelê gelê Rojava sax jî îro di nava vê pîlanameyê de ye. Bangawazî wek gelê Kurd yanê jî em bêjin tevahî Rojava îro tê wek bêjin elana nefîr am hatiye elankirin em hemî hazir bin ji bo parastin him jî jî ji bo xwedî derketina vê axê bi hemû hêz û taqeta xwe em xwedî li vê axê derkevin.